Roja duşemê îstasyona serekeya Lvivê bi hezaran mirovan tijî bû ku hewl didan birevin deverên din yên Ewropayê an deverên din yên Ukraynayê ku hê şer negihaştiye. Valerî Kabakov alîkariya hevjîna xwe dike li Sonora Polonyayê û ji ajansa AP re gotiye ku ev bi revitiya 13 saetan ji bajarê xwe ya Poltova ya Ukraynayê hatine Lvivê. Kabakov dibêje ev pir xemgîn e ku ji hevjîna xwe diqete. اف هفجینا منه دو جانیا هش مهایه جبر روش آلوس و بو اولهیوه من او آنی ور لبنگه ترینه لسر سنوری پولونیا. Dema ku tren li vî ya vî got ev nizane ku çi li benda vî ye. Bi temenê 44 salî ev yek ji wan zilamen e ku derketina wan ji welat hatiye qedexekirin, îhor yokîyum ku wekî xwebexşî alîkariya teknolojiya zanyarî dide welatê xwe û hem jî ji bo xwe kar dike, dibêje rewşa trenê pir giring e. Rewş li îstasyona trênan pîçekî aloz e ji ber ku gelek mirov bi taybetî jinên pizarûk hewl didin ku ji sinûrê derbas bibin. Gelek malbat hewl didin ku bi trenê siwar bin lê hejmara trênan têrê nake. Yek ji wan kesan ku nikaribû bikeve trenê li ser sinûrê Polonyayê, hemwelatî Brezilyayê Walter Lang bû ku ev 4 sal e bi hevjîna xwe ya Ukraynî li Kîevê dijî. بری کو از ورم ورمه لسر انترنت دید کو مروف دکاره جور درکوه لی براستی نکارم درکوم بتنی زاروک و جن دکارن درکوون گردرین هبن لی دیسان جی لسر انترنت بلیتان دفروشن بلیتا من هیا لی از نکارم کار بینم نوها از هول دیدم کو رویا که ببینم کو هرم پولونیایی هفجینا من گوت کو حواله که وی هول دیده کو اوتوباسان آماده بکن دا کو خلق کاربن درکوون Ev hefteya borê ji Kîevê derketî û berê xwe daye çiyayên Karpaçyan. Biryara derketina ji welat zehmet bûye lê ji ber ku ne hemwelatiyê Ukraynayê ev fikiriye ku rewşa wî xirabtir bibe. Hevjîna wî oksana xwestiye ji bo parastina welatê xwe li vir bibîne. Rûken Işık, Washington.